Bêtehemuliya li ser zimanê Kurdî vê carê gihîşt asta êrişên nijadperest. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê êrişên li ser nasnama Kurdî û ziman derdikevin pêş dibin rojev. Furkan Oxlak ku di dema rêwîtiya xwe ya ji Amedê ber bi Kastamoniyê ve muzîka Kurdî guhdarî dike, ewilî rastî êrişan nijadperest tê, piştra jî ji ber ku guhdarî kiriye ew muzîka Kurdî dibête propaganda kiriye û wî digirin. Dîsa li Batmanê, li Êlihê, navê bîrmend, helbestvan û zanayê tesewifê yê Kurd Ehmedê Xanî li ser seyrangehê hat kirin, ka binerin navê wî çawa danîne. Li Tirkiyê her çendî pêvajoyeke ku qala aştî û lihevkirinekê dike hebe û behsa biratiyê bê kirin jî, lê bêtehemuliya li ser zimanê kurdî di asta êrîşên nijadî û înkarkirinê de jî hîna didomin. Furkan Olakê 18 salî ku ji Amedê ji bo kar diçû Kastamonuyê ji ber ku li muzîka kurdî guhdarî dikir rastî êrîşê hat. Di 11 Tirmehê de dema ku ji Amedê diçû navçeya Çatalzeytîn a Kastamonuyê ji ber guhdarîkirina muzîka kurdî rastî zextên rêwiyan hat. Piştre ew rastî êrîşeke nijadperestî hat û piştre polîs hatin ew binçav kirin. Bav Bîlal Olak ku derbarê bûyerê de agahî da û diyar kir ku kurê wî di 11 Tirmehê de ji bo xebata li înşaatê çûye Kastamonuyê û di 12 Tirmehê de jî hat binçavkirin û di heman rojê de hat girtin. Bav Bîlal Olak da zanîn ku paşê derbarê tiştên qewimîne bûne xwedî agahî. Bav Olak anî ziman ku li girtîgeha Tîpa E ya Kastamonuyê kurê xwe dîtiye û bi vî awayî têkildarê bûyerê agahî wergirtiye. Bav got ku piştî ku kurê wî hat desteserkirin, li parvekirinên wî yên medyaya civakî nihêrîn, parvekirinên derbarê Selahedîn Demîrtaş û Yilmaz Guney de jî hatin sûcdarkirin. Bav da zanîn ku ji ber ku li wê girtîgehê girtiyên siyasî nînin, kurê wî tê tecrîdkirin û dema diçin hevdîtinê jî rayedarên girtîgehê ji ber nasnameya wan cudakariyê dikin. Ji hêla din ve li navçeya Qûbînê ya Êlihê navê bîrmendê navdar ê Kurd Ahmedê Xanî li seyrangehekê hat kirin lê belê navê wî li gorî rastnivîsa alfabeya Kurdî nehate nivîsîn û bi rengê Ahmedê Hane hat danîn. Seyrangeha ku xebatên çêkirina wê qediyan bi merasîmekê hat vekirin. Navê bîrmend, helbestvan û zanayê tesewifê yê Kurd Ehmedê Xanî li vê seyrangehê hat kirin. Lê tiştê balkêş ew e ku navê wî li gorî rastnivîsa Kurdî cih negirt. Nav li ser tabeleya seyrangehê li gorî alfabeya Tirkî hat guncandin û wekî Ahmede Hane hat nivîsîn. Her wiha tîpên X, Ê, Û, Î yên alfabeya Kurdî bi ti awayî nehatin bikaranîn. Walî û qeyûmê Êlihê Ekrem Canalp û parlamenterê AKP'ê yê Êlihê Ferhat Nasiroğlu beşdarî merasîma vekirinê ya seyrangehê bûn. Rewşekî çawa heye mirov yanî dixwaze bipirse bi rastî jî herî zêde di vê pêvajoyê de behsa qanûna biratiyê kirin. Biratiya wan eger ev be yanî wê çawa pêk were mijara lêpirsînê ye. Li milekî êriş li ser ku muzîka kurdî godar kiriye Êrişekî wisa nîjadperestî pêş xistin, ewqas bêtehamilî li dijî zimanê kurdî, li dijî kurda, di heman demê de jî bi ser de kesên ku êriş kirine gerek bên binçavkirin, lêpirsîna wan bê kirin, bê girtin. Berovajî wê kesê ku mexdûr e, rastî êrişê hatî, mafê wî esasî ji dest wî hatiye girtin, Di vê mijarê de ew tê girtin, bi ser de jî gotin te propaganda kiriye. Ji ber ku hinek wêneyê yan jî wêneyên Yilmaz Guney ê Selahattin Demirtaş wek propaganda nîşan dane rewşekî wisa bi nakok. Ev dibe rewşekî çawa? Ev em ji temaşevanan bihêlên. Ya din jî meseleya Ehmedê Xanê rewşekî çawa yê walîtiyê Batmanê Walîtiya Êlihê, Baş e hûn ciyekî çêdikin, em bêjin ciyekî wekirî seyrangeh, hûn dibêjin bira gel were li vê dirê, lê ew gel zimanê wî, nasnama wî, îrada wî çima ewqas hûn êrîşê wê dikin? Yanî pir zehmet e ku navê Ehmedê Xanî wek xwe bimîne, wek rastiya xwe bimîne, wek heqîqeta xwe bimîne. Di vê rewşê de mabesta we. Her wisa ku bi vî şêwazî bi dijminane be, bi berovajîkirin, bi êrişekî wisa li ser nasnama kurdî û zimanê kurdî, ev rewşekî bi nakok e ji bo rayedarên dewleta Tirkiyê bi vî şêwazî her li dijî xwe yan jî bi vî şêwazî li dijî xwe dijîtiyê didin avakirin. Rewşekî wisa ger li ser nasnameyekê, li ser hebûna nasnameyekê û zimanekî di vê astê de êrîş çêbibin, ew bi xwe pir dibêjin bi nav dibe wek mijarekî terorîzm, ew bi xwe jî dibêjin em ê Tirkiyekî bê teror ava bikin, kerem bikin, qad ji we re ye hûn ê çawa bikin.